Piştî ku Encûmena Xwecihî ya navçeya Bilbilê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê belavokek derbarê destnîşankirina dema bikaranîna guvaşgehan û çawaniya birêveçûna karûbarên demsala zeytûnan derxistibû, belavokek din derbarê para guvaşgehan herwiha bihayê kirê karkerên kargehan û çinîna zeytûnan derxistiye. Tê de neh xal hatine destnîşankirin û banga pabendiyê bi wan xalan dike. Di belavoka Encûmena Xwecihî ya Bilbilê de hatiye ku di 29 meha heştan hin biryarên kargêriyê ji bo proseya çawaniya çinîna demsala zeytûnan û serpireştiya encûmenê serkar hatibû belavkirin û li gor wan biryaran hin xalên din hatine xuyakirin. Yekem bihayê kirê karmendên çinîna zeytûnan bi 1500 lêreyên Sûrî ne û dema kar dê ji demijmêr heftê sibê ta sê êvarî be. Duyem karmendên dixwazin bi par kar bikin ji her 10 telîzan yek telîz ji mafê wan e anku 10%. Siyem bihayê kirê guvaşgehan 6% e. Çarem veguhastina berhemên demsalê ji bo derveyî deverên gundên encûmenê dê rastî sizeya dadgahî were û berhemên wan dê werin desteserkirin. Pêncem veguhastina berheman li stûyê cotkaran e û guvaşgeh bi kirê nepabend e. Şeşem tûr û telîzên vala dê ji aliyê xwediyê guvaşgehan ve were dabînkirin. Heftem bihayê tenekeyên zeytê 800 lêreyên Sûrî ye. Heştem bihayê kirê karkerên guvaşgehan bi 3000 lêreyên Sûrî ne û karmendên pispor bi 5000 lêreyên Sûrî ne. Ew belavok dê li her ser aliyekî berpirsiyar were belavkirin û bi taybet li ser dergehên guvaşgehan. Encûmena Xwecihî ya navçeya Bilbilê di 29 meha nihan belavokek derxistibû. Tê de bi pênc xalan biryara çawaniya birêveçûna karûbarên demsalê eşkere û diyar kiribû.